Nakokiyen di navbera Desthilat û Partiya Serekî ya Opozisyonê de hefte bi hefte mezintir dibin. Girtina şaredarê bajarê mezin a Stenbolê Ekrem İmamoğlu kuşkar hat dûrxistin bi tohmeta gendeliyê nakokî gihandin lûtkeyê. Cumhuriyetimize sahip çıkacak mısınız? Serokê CHP vê yekê weke plangêrî bi nav dike û dibêje. Desthilatê piştî wergitina rizamendiya Serokê Amerîkayê ev pêngav avêtiye. Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması için okyanus ötesinden icazet aldılar. Ji bo girtina Ekrem İmamoğlu ji vî aliyê okyanusê muhlet wergirtin. Ez ji vê derê ji hemû Tirkiye re radigihînim. Li Amerîkayê xebera Trump hebû ku tê İmamoğlu were girtin. Ez ji vê derê bang li Serokê Derbeyê dikim, di hilbijartina yekem a bê de ne Amerika û ne jî Trump nikare te ji destê me rizgar bike. Ne Amerika kurtarır ne de Trump kurtarır. Li dijî van gotinên Serokê CHP hinek berpirsên AK Partiya hikûmetê nerazî bû nîşandan. Berdevkê AK Partiya Ömer Çelik dibêje gotinên Özgür Özel ji bilî nezanîna siyasî û nêta xirabnet tiştekî din e û ragihand. Di çanda siyasî demokratîk de tê nivîsandin, derbe û CHP yekin. Wezîrê Dervayê Tirkiye Hakan Fidan ji ser hesabê xwe yê X'ê bi zimanekî tund rexne li Serokê CHP girtin û nivîsand. Êdî heddê xwe bizane. Serokkomarê me Birêz Erdogan bi piştgiriya ku ji gel wergirtiye bi salana xizmeta Tirkiye dike. Me ji bilî gelê xwe ferman ji kesekî wernegirtiye. Me ji bilî gel daxwaza destûrê ji kesekî din nekiriye. Nûnerê kevneşopiya ku bi salan dibin siya darbeyan da li dijî îradeya gel siyaset meşand Özgür Özel e. Özgür Özel e yê li derveyî sindoqa dengdanê li rewatiyê digere û hewl dide li kolanê siyasetê dîzayn bike. Ji 19 adara îsal ve piştî desteserkirina Serokê Şaredariya bajarê mezin a Stenbolê li hinek bajarên Tirkiye xwe pêşandanên nerazîbûnê dest pê kirin.